ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ey alimi amin ji ter mizgînî wek Elî Umer Pîroz be şehîdî li te ey warisê xeyrul beşer Melezekî çi alime Kêja bûyî mislê melek Salvegerdina Seydayê Merezekî şehadeta wî ye. Ji bona vê münasebetê em li vê derê gane hevdû. Xudayê Teala ji niha de xêra we teva qebûl bike inşallah. Îca em ê jî heyata Seydayê Merezekî qas bi qederê ezmanê me bigerê em dixwazin ji we re heyata wî bibêjin. Mucadela wî yanî heta ku roja şehîd bî. Seydayê Merezekî nesebê wî eslê xwe rehmeta Xwedê lê be bapîrê wî Mela Ehmed e bî Şêx Ehmed. Wî ji demek ji Seyda re gotiye Seydayê Merezekî ev gotina henê gotiye ez bi xwe şahidê vê gotinê me. Digot secera me digihîje Hezretê Ömer radiyallahu teala anhu. Yani peydi kurmanciya me em dibêjin Ömerî. Yani demekî secera Şêx Zekî digihîje Hezretê Ömer ew xwe li Naviyanê Naviyan gundekî Şirnex e li wê de sala 1956 57 derkî de dibe 56 derkî de 57 hatiye dünyayê. Piştî hate Cizîrê yanî gelekî sala wî temam nebî çû ji Cizîrê gundê Bêsûke jê re dibêjin gundekî ji Dêrgulê kevê wî milê destê Dêrgulê çepê li wê derê saleke du sala Mele Fexrî yanî teyî Tirkî dibe Fexrî îmamla yanî bi melatî melatiya wî gundî kir. Heqîqeten Seyda bi ehlaqê xwe, bi edeba xwe, bi zanebîniya xwe eynî bi wî hawayî ew toplu ew gundî jî bi wî şeklî rat kir. Yani di neqaba wî gundî de peyî yanî heta niha jî belkî gelekî însan niza heram û selamlıq heramlıq selamlıq çi ye. Seyda hê hingê heramlıq selamlıq nîşanî gundî dikir. Seyda hê hingê dersa zarokê gundî hemî dikir dersa wan dida wan. Derken Seyda li wê derê yani samişî qalibê xwe nedibî. Heqîqeten zekî zehf zekî bî sivîrî zekalî bî pê Tirkî dibêjin. İnsanekî welî zekî bî ilmê wî difîre sürekli li pay heqîqetê bî Seyda. İslamê, ruknê îmanê Seyda ev tişt nêşiya wê mehelê dikin. Yani ez şahidê vê tiştê me jî. Piştî wê Seyda Rabî nêrî ku ew hicrek jê re kiçik e. Rabî dîsa bi yardima mehelê çi kirê? Rabî de du ode yani du göz ode û salonekî kiçik li qarşiyê camiyê de li hewşa camiyê de ava kir Seyda. Da ava kir bi milletê mehelê re yanî bi alîkariya hevdu kirin bi pirîkê te wê lê kirin temelê wê avêt û vesaire xilas kirin. Xilas kirin Seyda ji cê hicrikê talebê xwe anî wê dê talebê xwe jî zêde kirin. Yani belkî. Bi sada talebê seyda yanî bo ilimê erebî ders dayî we hebîn. Heta mesela ji Gercewsê bigire, ji te re bijim ji Batmanê bigire, ji te re bijim ji Misêbînê bigire. Seyda bi vî hawayî û rabî çi kiri peyîn me got Quran qurs jê re neye terlî bînî wextê wî nebî quruma xwe değiştirmîş kir. Rabî quruma xwe ji mielmîtiya Quran qursiyê avêt melatiyê. Yanî camiyê îmamî bî melayê camiyê. Seyda hê bêtir zemanê wî çêbî. Zemanê wî çêbî belkî li vê cizîrê de di vê çewrê de alimekî nema ku seydayê me lezekî xwe negihan dike. Alimê en mezin. Yanî wekî em behsa vê tiştê dikin ji we re hûn vêka cem xwe dibîjin seyda însankî werê yaşê wî 45, 50, 60. Wexta seyda ev îş kir 23 salî çar salî bî dest pê kir. Wextê ev qas xizmetê ku ez dibêjim dike. Yanî hesab bike di nav me de yekî 23 salî bi xestexane camîsiyê jî ders dida. Mizgefta Safa dida, hat mehelê dida, medrese çêkir. Di nava toplumê de gera. Bawer bikî çend meseleyê wî ez ê bêjim. Carna welî ez bi xwe re dibirim Quran qursiyê wextê ku ji bo wî dersê bidê. Bawer bikî ji Xwedê ji Dörtyolê, zete ji Dörtyolê ve gelkî ne ava bî hinkê. Ji Dörtyolê heta em dihatine medresê yanî camiyê vî alî wî aliyê dikana. Belkî bi sedan ji ber seydayê melezekî de diratbî. Welê hurmet didanê. Ya şêrê xwe 26 27 bêngê. Wextê nîka dest pê yekî 23 24 salî bî yanî medrese dersî dida taleba. Tarîxê binêrin Hezretî Mus'ab bîn Umeyr ne ser bîstê re bî. Sa'd bînî Ebî Waqas ne ser bîstê re bî. Zübeyr bînî Ewam ne ser bîstê re bî. Ne ser pazdehê re jî bî. Hezretî Elî ne ser dehê re jî bî. Seydayê Melezekî çi kir? Rabî wî jî dest gênca kir. Xizmeta xwe bi vî şekil domand û dest pê kir. Piştî Seyda bi vî şekilî kir, çavê toplumê de, çavê miletê de Seyda çawa hat nîşandan, ji xwe re digotin, propagandaya xwe dikirin, digot artıq îca Seydayê Melezekî bî havalê zaroka. Îca Rabbê Alemê Celle Celaluhu mekanê wan bike cennet, Xwedê Teala rehma xwe li wan bike, Xwedê Teala me ji şefaeta wan mehrûm neke. Yanî em çiqa heyata wî bêjin yanî heqîqeten xilas nabe. Îca em ê dixwazin duayê bikin û em ê sohbeta xwe dawiya wê înin. Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Rabbena efrig aleyna sebra ve tevaffena muslimin Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi rabbil alemin El Fatiha ma'as salavat. Bi me dahîm kirin.